Çêlê hunermendê nemir Beytûcan e. Û albomên Beytûcan jî qedexe bûn. Strana wî ya di albomê wî. Hecî muhtacê yarê wê digot. Na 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 na. Xulam aşqa te me wê digot. Na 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 na. Amir te nekeme ji xev dijî tevî te da. Yek ji herêmên ku hunera Beytûcan gihîştîkî jî Kobanê bû. Li vê derê hunermendên Kobanê hezkiriyên Beytûcan xwastin di çelê wî de di çelê wî de merasîmên bîranîna hunermend Beytûcan li dar bixin. Ew jî bêguman armanca yekê jî xwedîderketin li keda hunermend Beytûcan e. Em wî bi bîr tînin, dengê wî bi bîr tînin, hestê wî bi bîr tînin. Ew hestê ku xwe berda dilê her kesî Kurd, ne tenê Kurd jî. Bi rastî dengê wî xweş li her derê belav bû, gihîşt her derê cîhanê. Yek jê mînak em dikarin bêjin li Kobanî çiqas hezkiriyên wî hene. Ji xwe di qada hunerî de jî ya herî girîng ew e ku civaka wê hunermendî yan jî wî hunermendî ji wî hunermendî hez bike û qedr bide kê.